Bînerên Ajansa Xanî Dembaş, bo êkem care li parêzgeha Duhokê zarokekî biçîk gulçîsk bû tête çandin. Niha Doktor Zana li def me amade ye ku taybetmendê nexweşiyê dil û hinav û gulçîska ye. Dixwazim pitir zanyariya ji wî werbigirim. Doktor eger kerem key. Ev demê te baş bî doktor. Doktor ev jiyê vî nexweşî çend sal bû herwesa merhelên çandina gulçîskê bi çi awayê birêve çû, herwesa nexweş piştî çandinê rewşa wî çawa bû? Belê ev zarokek ku jiyê wî 4 sal û 8 heyv bûn ku tûşî êşeke degmen bû ku wextê hatiye ser dinyayê ku ev êşe hebûy ku gulçîskê wî lawazî tê de hebû geş bi xwê qînaxê ku em bijîne qînaxa dimayîkê ku divêt yan çandina gulçîskê bo bête kirin yan şuştina gulçîskê bo bête kirin. Belê keyf xoşhal bîn ku ev ev nexweşe ku çandina gulçîskê bo hate kirin ku şên bijîn nêzîkî berî heyvekê ye û nexweş niştergerî bo hate kirin bi serkeftiyane û Maweyê hefteyekê li def me ma wî çûye mala xwe û rewşa wî geleka baş û saxlem e. Doktor Çandina Gulçîskê li seranserî parêzgeha Duhokê bo yekem car e bo yekê 4 sal tête encamdan yan jî hebûye biçîktir we çandî? Nexêr ev e yekem car e ku bo zarokekî vî jî de ku li bin 5 saliyê de me hebûn nexweş me zarokê çandina Gulçîska bo hatiye danan bes ew bûn jiya master bûn 5, 6, 7 wê vetir bûn bes ev e bo yekem car bû ku jî zarokekî ji bin 5 saliyê de çandina Gulçîskê bo bête kirin. Parêzgeha Duhokê li seranserê Herêma Kurdistanê êkem e yan jî hebûye meselen parêzgehên dîtir ev çend e encam day? Dîf amar li ber dest me ku ev e biçîktirîn zarok e çandina Gulçîskê bo hate kirin li seranserê Herêma Kurdistanê dibît jî ku li seranserê Iraqê jî bitin biçîktirîn zarok bit. Doktor peydakirina Gulçîskê li parêzgeha Duhokê çenda bi zehmet e, çi rêkar pê divên yanî di vê re de hink çawa reftarê digel dikin? Bêguman her nexweşekê tûşî pekkeftina gulçîskê bit ku digehîte qonaxê dimayîkê de du rê çareseriyê hene, ew jî yan şuştina gulçîskê ye yan çandina gulçîskê ye. Heke çandin bo bête kirin ku ew baştirîn çareserî ye ku nexweş zivrîte jiyaneka normal. Şuştin ne nexweş tête girêdan bi nexweşxaneyê ve hemî jiyê xwe de. Em wek nûjdar em şîret dikeyn bo hemî mala de her nexweşekê hebitin ku xwebexş mala wî de bitin, çunku ev e dê bide bilindtirîn rêja serkeftina niştergeriyê û piştî niştergeriyê. Heke yek ji xêzana wî xwebexşiyê biketin, çi bira bit, xişk bit, deyik bit, bav bit yan eyalekê wî bit heke nexweşê mezin bit, ev e baştirîn rêke ku serkeftin pê hebitin. Nizba guncay ya eva bijin tetabiq ensîce dê geleka bilind bit. Em wextê niştergeriyê dikin em piçekê bêminettirîn bo encamê wê. Doktor em ber eger em berê xwe bidêne astê cîhanî çandina gulçîskê ji kî jî dest pê diketin ji royê zanistî ve? Ji royê zanistî ve çi jî nînin ku bijin rêgir bo çandina gulçîskê belku berî 15-20 sala jiyek hebû de bijin 65-70 salî mezintir ku ev e bo nayê te kirin bi hikmê ku yê mezin e û bît çend êş hebin ew jî nike nemaye. Seht kene nexweşî heke dibînin bes pekeftin an lawaziya gulçîskê bi tenê hebitin, çi êşê dî nebitin, çandin bo tê te kirin. Me jî li vê rê heta me yê kirî çandina gulçîskê bo jiyê 70 salî, 71 salî bi serkeftiyan e. Li bo zarû jî eynî tiştî çi rêgir nînin ku bo bê te kirin. Heke nexweş geşta wê radey şuştinan çandin bo bê te kirin divê tu êk ji va hilbijêrî. Doktor li parêzgeha Duhokê rewşa nexweşên gulçîskê bi çi awayî ye? Rêja wa berev zêdebûnê ve yan jî berev kêmbûnê ve ye? Parêzgeha Duhokê wekî wekî hemî bajêrê dî û seranserî cîhanê de rêja lawazbûn û pekeftina gulçîskê ya zêdebûnê de ye û gelek egerê tên ku dibêjin eger ew e ku werziş û hereke ya kêm bûy, eger qelewiyê ya zêde bûy gelek, xwarina saxlem ya kêm bûy, êşê dî ku ev ê dibine egerê di pekeftina gulçîskê wekî bijin êşa şekirê û êşa bilindbûna fişara xwînê ev ê zêde bûn. Em jî wekî hemî ciha ku rêja wa zêde dibitin sal bo sal e. Zor spas dikim. Ser çavê gelek xêr be. Belê bîneran wekî doktorî jî daye diyarkirin ku bo êkem care li parêzgeha Duhokê zarokekê 4 sal û 8 heyvî gulçîsk bû dihête çandin.